Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer bo bînerên hêja. Em di vê xeleka nû ya bernameya Heftreng de hejmarek din a mijarên hunerî û çandî ji we re pêşkêş dikin. Bi hêvî me ku bi dilê we bin. Em ji Kobanî û raporteke Ridwan Bêzar dest pê bikin. Navenda Hîlala Zêrîn ku di sala 2018 de li Kobanî hat avakirin, navendeke hunerî ye ku tenê jinan vedihewîne. Ew nêzîkî 100 keç û jinan li ser hemî cureyên hunerê perwerde dike. Rêveberên navendê dibêjin ew berê xwe didin jinê ji ber ku wê di dîrokê de roleke berbiçav di parastina ziman û folklora Kurdî de lîstiye. Ji her sê herêmên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê gotinên dengbêjiya folklorî kom dikin û di yek stranê de berhev dikin da ku yeketiya civaka Kurdî di warê hunerê de jî pêk bînin. Dimnî komê de îqae em bêjin hesebî 4-5 îqae tê dayîn û li gorî wê jî em folklor didin, stranê folklor. Çi folklorî Kobanî dibe, Efrîn dibe, Cizîrê dibe, me folklor tevlî hev kirine, em bêjin mînê koktêl ji re tê çêkirin. Em me dayî wan e, em xwe ho dikin û em ser wê birû dibin. Ev keçana endam û şagirtên vê navenda bi navê Hîlala Zêrîn ya Xweser bi jinan li Kobanî ne. Ew rojane li vir li ser hemî cureyên hunerê perwerde dibin û her wiha zarokên keç yê temen biçûk bi xwe re hîn dikin. Mesela cem me beşê şano heye, wêne heye, govend heye û muzîk heye. Vê carê em bêjin em xwe li gorî festîvalan û mehrecanan û şahiyan hazir dikin. Navenda Hîlala Zêrîn ku di sala 2018 de hate vekirin, navendeke hunerî ye ku tenê ji bo jinan e û nêzî 100 keç û jin li xwe digire. Rêveberên navendê dibêjin ku di dîrokê de rola herî mezin ya parastina ziman, zargotin û folklor ya jinan bû. Loma wan giringî da ku vê navenda taybet bi jinan vekin û derfetê bidin zarokên keç ku di warê hunerê de bişxulin. Derkê giringiyê didine zarokan. Yani ji em ji temenê 6 salî de heta ên dawî xwe tene 40 salî 50 salî jî cem hene. Lê bêtir giringiyê didine zarokan ji ber ku yani huner bi taybet ji zaroketiyê de dest pê dike. Yani yek bi xwe ji zaroktiyê fêrî amûrekê bike ne wek em ê yekî mezin e. Perwa Kenaan ku mamosteya şano ye dibêje ku ew xwedî namayekê ne ku civaka xwe bi pêş bixin. Her wiha çanda herêmê zindî bikin. Em dîroka xwe vegeynin, çanda xwe Kurdî zindî bikin. Di hêlê govendê de mesela em zanin yani ne tenê govendeke me heye, cureyên me govendan pir in. Fedvir de ino em bêjin yani li gor niha û li gor demê me berê em bêjin pir kes xwe di hêlê hunerê de pêş naxe ye. Yani her kes êdî giştî em bêjin gavekê ye ku êdî çanda xwe ji bîr kirine. Fedvir de em dixwazin wek Hîlala Zêrîn wek beşê hunerê em çanda xwe zindî bikin. Ev navenda ku gelek gav avêtine bi hewcedariya mamosteyên jin e û her wiha di peydakirina amûrên muzîkê de jî zehmetiyan dikişîne. Pirsgirêkên me yani em bêcar carna derdikevin alî perwerdê de jê yek kadrê tedrîsî yani kadrê me ew bê mamosteyê hane ku dersan bidin zêde li cem me dine. Yani taybet civaka Kobanê hinekî di alî hunerê de em bê ne ew di wê astê de pêşketî bû di aliyê amûran de. Ji ber vê yekê astengiya ku herî mezin li pêşiya me ku mamoste nêne yani em mamosta nabînin. Tiştê herî balkêş yê vê navendê ku balê meriyan dikişîne koma dayika ya govenda folklorî ye ku xwe li vir perwerde dikin û di şahiyan de beşdar dibin. Ji bilî vê, navenda Hîlala Zêrîn salane jimarek festîval ji bo jinan û zarokan dar dixe û niha jî hezretiyê mehrecaneke mezin ya li ser asta Rojhilata Navîn li Kobanî dike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê. Çend rojan berê li bajarê Kolneyê ya Almanyayê Federasyona Navneteweyî ya Zimanê Kurdî hate damezrandin. Federasyona ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkariya wê dike li gor rêvebiran dê ji nêzîk ve li gel hikûmetên Ewropî kar bike ji bo ku bêhtir balê bidin ser xistina zimanê Kurdî nav rêbazên xwendinê li diasporayê. Ew dê her wiha. Civakên Kurd li derveyî welêt han bide ku li gel zimanên welatên mîvandar, zimanê dayika xwe bi fermî li dibistanan bixwînin û ew ê destpêkê ji vexwendin û amadekirina mamosteyên zimanê Kurdî dest pê bikin. Ji bo bêhtir zanyarî di vê derbarê de niha Serokê Federasyona Navnetewî ya Zimanê Kurdî Rêzdar Xelîl Şerîf bi riya Skype ji Hewlêra Herêma Kurdistanê bi me re ye. Dem baş Mamoste Xelîl, bi cîkirina zimanê Kurdî di sîstemên perwerde yên welatên Ewropî de erkeke pir zehmet e û gelek çavkanî û îmkan jê re divên. Bi damezrandina federasyoneke wiha hûn bawer dikin hûn ê karibin çi bi dest xin? Dest xoş kak Saleh, spas bo we, spas bo televîzyona we, bo bînera û bîsera we li tewawî dinyayê. Helbeta sereta pêdivî ye amaje be navên rêzdar Kak Şifa Barzanî Serperiştîkara Giştî Rewendê Kurdistanî û li jêr çetra li bin çetra Konfederasyona Rewenda Kurdistanî ev federasyona hate damezrandin. Federasyona Navdewletiyê Zimana Kurdî karê me li ne li bajarekî an li welatekî de ye. Karê me bo zimana Kurdî ye li tewawî dinyayê û karê me ne bo tenê Soraniya yan bîjim pîtî aramiya ne bo pîtî latînî û bo şêwezarên kirmancî ya. Yanî her du şêwezaran em pêkva mihawele dikeyn ka karekî bikeyn bo zimana kurdî û bo ewî ku her zarokekî li her cihekî dinyayê bît ku polê xwendin, klasê xwendin bo wan bête kirin. Yanî zarokekî li her cihekî dinyayê bît Destê wî bigat bi wî ka mafê wî hebît zimana xwe yê dayik bixwînî. Bo ew mebesta la zor cihê dunyayê me nuka zimanê kurdî dixwînin zarokê me yê kurdî li her çe kurdî her çar parçeyê me yê Kurdistan û bi her du şêwezarên latînî û soranî û bes li hendek cêyan zarok hene welî seydayê jî mamosta jî hene welî helûmercî bo wan nîne ka Xwendinê zimanê dest pê bikin. Em harîkar dibîn ku li hemî cihekî dinyayê em harîkarê mamosta û zarokên kurdî dibîn. Baş e mamoste tu behsa alîkariyê kî yanî hûn alîkar bin çawa alîkar bûn? Hûn bi xwe navendên xwendinê ji wan re damezrînîn yan jî li gel hikûmetên wan welatan hûn hewl bidin ku ew biçin dibistan em bêjin dibistanên bilind zanîngehên wan welatan kurdî bixwînin? Kak Salih li tewawî dinyayê du cor xwendin hene. Hendek welatan wekî welatên Eskandinafî yanî berî çend salan mafê xwendinê zimanê dayik daye kemeneteweyê dinyayê ewî wan ku li vir dijîn. Miletê Kurdî jî wekî her neteweyekî dî li Swîd, li Finlanda, li Nerwîc, li hendek welatên wekî wisa xwendina zimanê dixwînî heftê du roj di nav Dibistanê hikûmî de, dibistanê fermî dewletî de dixwînin û erkê fermiyê dewleta ku mamostayê bo wan dabîn kiriya, mûçeyê mamostayê wan dide û her 15 her 15 xwendikare, her 15 şakirtên dikarin mamostayek bo wan bête dabînkirin li aliyê hikûmetê vî welatî. Ew em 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 îcbarîn bo wî ku Ew dibistanên ku hene wekî wisa em parêzgarê li wan bikîn û hendek pêdawîstiyê wan heye wekû menhec, wekû dabînkirina hendek pêdawîstiya xwendin em bo wan dabîn bikîn û hendek cêyan dî ji hena wekî welatên Brîtanya heta nûka xwendinê zimana kurdî bi fermî li nav dibistanê hikûmî de Nehatiye nasandin ne ne bes kurdî her zimanê kemenetewekanî dinyayê li nav hendek hikûmetan de heta nuke mafê xwendina nîne di dibistanê fermî de. Em çi dikeyn li wêrê li van welatan hendek komele û rêxrawêt me yê hey kurdî û polê online yan polê fîzîkî kempes bo wan vedikin. Em harîkarê van komele û rêxirawan kurdî dikin ku polê zimanê kurdî bo van zarokên me yê kurdî vebikin. Baş e mamoste, di vir de hinekî pirsgirêk heye, yanî ciyawaziya zimanê kurdî ji zimanên din ên dinyayê bi taybetî li diasporayê. Ew e ku bêhtirî zaravekê di nav Kurdî de heye. Yanî bi taybetî her du zaravên sereke Kurmancî û Soranî evane hinekî pirsgirêk in. Em bi xwe li vê derê beşê Kurdî yê Dengê Amerîka jî wê pirsgirêkê em bêjin em zehmetiyê tê de dibînin. Her mijarek divê du kes li ser kar bikin, yek ji bo Soranî yek ji bo Kurmancî. Ji bo we jî wê çendî zehmet be ku hûn karibin li van welatan bi du em bêjin zaravan vî zimanî bigihînin zarokên Kurd. Dirust e. Axaftina te gelek dirust e. Em du zaravên serekî me hene û nikarîn destberdarê hîç kam li wan bîn, çûn her yek serwetekî neteweyî ye bo miletê Kurd û em li vî qonaxî, li vî merhaleyê naçarîn Ka her du ziman bixwînîn. Belê plana me yê dahatî ew ye ku aliyetek bibînîn ka em zimanekî yekgirtû kurdî dirust kîn an kur yan sûrmancî bît an yek ji van zaravên bît bikêna zimanekî standard. Ew jî bi tenê be biryarek çênabît, bi tenê be biryarekî siyasî an biryarî komelek, rêxrawek, fîderasyonek çênabît. Em naçarîn bo we konferansa mezin çêbikîn li çendîn welatê dinyayê li dahatî de. Û teb'an em yanî pêwîst e amaje bi wî jî bikîn ku em Wezareta Perwerdeyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê harîkariya me dike bi her newekî bît madem bo zimana kurdî ya ew jî amade ne harîkariya me bikin. Em hendek konferansa mezin çêdikîn li barê zimanê de ka em zimanzanên xwe yê kurd li temamî dinyayê cem bikîn, lêkolînên bikîn ka em çawa bikarîn zimanekî yekgirtûyê kurdî Dirust bikîn em pêngav binîn berew dirustkirina zimaneke standardê yekgirtûyê kurdî. Mamoste, te destpêka axaftina xwe de duh jî bi te re axivîm, te got ez kurmanciya min ne gelekî ye û ez ê hewl bidim bi surmancî biaxivim. Kurmanciya te wek ya min e, kurmanciya te gelekî baş e. Ez dixwazim ew bêjin bala bîraran bikişînim ser vê yekê ku mamoste Xelîl Soranî axêve lê wayê kurmancî wek me diaxive. Destê te sax, ji xwe divê divê kesên wiha ji kurdan re lazim e ji bo karibin ziman biparêzin û erka we jî gelekî pîroz e. Em we spas dikin bi rastî li van welatên diyasporayê, li welatên biyanî tenê tu bixwazî miletekî biparêzî zimanê zarokên wan biparêze. Yanî zarokê wan fêrî zimanê dayikê bike ew milet li wan welatan tên parastin. Gelek spas Mamoste Xelîl Şerîf, Serokê Federasyona Navneteweyî ya Zimanê Kurdî. Dest xweş spas bo bo bînerên bîserên we. Li Wanê şêwekar Zehra Deren Kiziltaş bi mijilbûna hunerê êşên nexweşiyên xwe ji bîr dike û bawer dike ku huner dikare bibe dermanê her beşê nexweşiyan. Ew dibêje demekê derûniya wê pir xerab bû û wê dest ji jiyanê berdabû lê hunerê ew vegerand. Peyamnêrê me Arif Eslan serdana pêşangeha wê kir û ev raport amade kir. Şewekar Zehra Deren Kiziltaş bi nexweşiyên giran re rû bi rû maye. Piştî ku wê dest bi xebatên hunerê kiriye, jiyana wê guheriye û ew êdî baştir xwe hîs dike. Wê guhartinê bandor li ser wêneyên wê jî kiriye. Ev her du tabloyên bi reng, şewaz û peyamên ji hevdu cuda ji aliyê wê ve hatine xîzkirin. Kiziltaş dibêje ku bandora hunerê ya ser jiyana wê di van tabloyan da diyar dibin. Arkamdaki iki tane karakter bir tablomuz var. Her du tabloyên pişt min jiyana min nîşan didin. Wêneyê aliyê rastê derûnî û demboriya min nîşan dide ku ez tim di nava nexweşî û zehmetî de bûm û zêde dernediketim derve. Wêneyê aliyê din jî bi ketina nav hunerê anku vegera min e ya nav jiyanê diyar dike. Kiziltaş 24 salî ye û ev şeş sal in bi nexweşiya gurcikan û qirikê ketiye. Wê beriya du salan dest bi xîzkirina wêneyan kiriye û ev cara yekê ye ku wêneyên wê di pêşengehekê de tên nîşandan. Ew bi deh tabloyan beşdarî pêşengeha wêneyan ya bajarvaniya Riya Armûşa Wanê bûye. Demekî derûniya min pir xirab bû û min dest ji jiyana xwe berdabû. Ez gelek caran diçûm nexweşxaneyê û piştre jî yekser diçûm malê. Ev tim bo min dibû tengahî. Lê niha ji nexweşxaneyê derdikevim û têm cem mamoste û hevalên xwe û bi kêfxweşî hunerê ve mijûl dibim. Ez bi saya mamoste Semra ketim nava hunerê û niha pir bextewar im. Di pêşengehê de 103 berhemên ji aliyê 28 şagirtan ve hatiye amadekirin tê nîşandan. Mamosteya hunerê Semra Bayat dibêje ku di nava şagirtên wê de kesa herî serkeftî Kiziltaş e. Çok büyük bir isteği var. Sanata Ji bo hunerê xwestekeke wê pir zêde heye û li gor çavdêriyên xwe dikarim bibêjim ku ew evîndara hunerê ye. Piranî ez mînakên wêneyan pêşniyarî şagirtan dikim li dêran bi xwe tenê diafirîne. Şeweyekî wê ya bi taybet heye û dixwaze wê rêyê de biçe. Hêvîdar im saxlemiya wê baş be û em wê wek şewekarek mezin bibînin. Pêşengeha wêneyên ku bi şewazên nûjen û kevneşopî hatine xîzkirin dê heya hefteyek din pêşwaziya hunerhezan bike. Ez salonê hatim ê pê xweşa min çû. Fîgurê zaf rengîn hatine çêkirinê. Bi şakirta hatine çêkirinê ema gelek profesyonel fîgur hene vira. Ew jî zaf xweşa min çû. Kedeke mezin heye. Destê wan sax be. Li gor Kiziltaşê dermanê herî baş huner û keyfxweşî ye. Ew bi taybet bang li kesên ku bi nexweşiyan re rûbirû mayî kir û got ku bila bi hunerê ve eleqedar bin, ji ber ku huner jiyanê rengîn dike û wateyeke mezintir dide mirovan. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Lêkolîner û zimanzanê naskirî yê Kurdên Sûriyeyê Salihê Heydo ji aliyê hinekan ve wekû pirtûkxaneya gerok tê binavkirin. Ji ber ku ew bêhtirî 50 salan xemxur û hezkiriyê ziman û edebiyata Kurdî ye û bi ku ve diçe xelekên ziman û wêje û folklor tên dora wî gerandin. Peyamnêrê me Zana Omer raportek heye. Bi pirtûkxana gerok tê pesindan. Bi ku ve diçe xelekên gotûbêjiya ziman, wêje û folklora kurdî li dora wî tê girêdan. Lêkolîner û zimanzanê kurd yê navdar Salhê Heydo got bêtirî 50 sal ji temenê xwe ji bo ziman û folklora kurdî tirxandiye û hîn jî berdewam e. Salhê Heydo di malbatekê de got sê zaravên kurdî diaxive mezin dibe. Ev dibistana yekê bû ku çavê Salhê Heydo ser zengînbûna zimanê kurdî vekir. Malbata me malbatek çawa bû? Hema ez karim bêjim nîv folklorî bû û nîv şoreşvan bû. Ji ber ji her du aliya, ji aliyê dê û aliyê bav dê tûşî şoreş û îbada bûn, qirkirina û gelekî ji folklorê kurdî hez dikirin û çîrokê kurdî, zimanê kurdî malbata me pir bû heta ji vir. Ji ber hezkirina wî ya ziman desthilatdara Partiya El Be'es li Sûriyê wê demê li Hesekê ji hemû dibistanan wî qedexe dike. Cara yekê bû ku Salhê Heydo yê zarok rûbirûyê qedexebûnê ve tê û heya salên 2011 ev qedexebûn dirêj dike. Çendîn care ser destê dezgehên ewlekarî yên rejîma Sûriyê dihat girtin û wî bi xwasî bi şev li çola Hesekê piştî êşkencê davêtin li ser piyan bi berbangê re digihişt Hesekê. Êşkence û qedexebûn xwesteka wî ya lêkolîna ser ziman û folklora Kurdî bihêztir dike. Wextê di xwendina navendî de ez jê dûr xistim. Ez fesil kirim. Min guh da kurdiyetê. Min guh da zimanê kurdî gelekî ber min karê kurdî dikir û karê kurdî min bima girêdayî. Henî ez geriyam li çanda xwe, li zimanê xwe, li folklorê xwe çi pirtûka a kurdî wê çaxê hewa min dest dixist çi qeçê qaçax wejiyan min dest dixist. Heydo niha di temenê 68 salî de ye. Bi xwedî 80 berhemên çapkirî ne û 30 destnivîs li benda çapê ne. Di nav wan de lêkolînên ser cil û bergên kurdî got 7000 cûre belge kirine, bi wêne û bi şirove. Cil û bergê kurdî ê jina û ê mêra me 7000 girtin. Sûret kişandine foto û min kirine dokumenter ji pêş, paş, kêlek, jor û jêr da ku bibe dokumenter cîlê ku bêrê, nifşê ku bêrê da nifşê nifşê berî xwe nas bikin çi li cil û berg li xwe dikirin. Di 2016 de yek ji xewnên Heydo dibe rastî ku Zanîngeha Rojava hat vekirin û tê de dibe mamosteyê wêje û zimanê Kurdî. Piştî rêwêtiya bi dehê salan û gera di nava gund û bajarên Kurdan de li Sûriyê û dervayî wê, hîn jî Salhê Heydo newestiyaye. Hezkirin û hêvî hêza wî ya hemberî westandinê ye. Zana Omer Dengê Emerîka, Hesekê. Lêkolînera muzîkê Zeynep Yaş ji arşîva xwe ya taybet projeyek bi dengê 32 jinan amade kiriye. Di çarçoveya vê projeyê de Wetha Matyar û Sariya Ertaş hatin ba hev, behsa serpêhatiyên xwe kirin û stran gotin. Peyamnêra me Xecîcan Farqîn ronî dide ser vê projeyê. Wetha Matyar û Sarya Ertaş du dengbêjên jin ên ku ji nifşê cuda ne. Lê di projeyeka ser dengê jinên Kurd de hatin ba hev û behsa serpêhatiya xwe kirin, kilaman gotin. Ev pêşkêşiya Kurd beşek ji bernameya taybet a Projeya Dengên Jinên Mezopotamyayê bû. Lêkolîner Zeynep Yaş ji arşîva xwe ya dewlemend bi dengên 32 jinan projeyeka taybet amade kir. Di vê xebata dîrok û çanda muzîka dengbêjî û zargotina Kurdî de Ji amadekirin heta pêşkêşiyê keda jinan heye. Amadekarên jin ên vê projeyê ji bo 32 dengbêjên jin malpereke amade kirin û li ser medya civakî ji bo her 32 jinan rûpelek taybet çêkirin, kilam û foto û agahiyên li ser jiyana wan parve kirin. Her hunermendek li ber destê min wek dosyayek wa heye û wek tûrikekî ew tûrik herro dewlemend dibe. Ji ber ku ev arşîva jina ye, bi rastî bi taybet me ji bo weke arşîvekî yekgirtî ji dengê jina me çêkiriye. Lê belê ev nayê wê manê ku me ne ji bo me ji bo jina tenê çêkiriye. Em dixwazin dengê jina ji xwe bigihînin civatê hemû. Yanî zar û mêr û jin û ji bo me ferq nake. Bi vê xebatê armanc kirin ku dengbêj û kedkarên jin ên zargotina Kurdan jî ji nifşên nû re bidine naskirin. Çavkaniyeka dewlemend ji bo kesên ku dixwazin muzîka Kurdî nas bikin re pêşkêş bikin. Beşa pêşîn a vê projeya balkêş bi bernameyeka taybet bi dawî hate û ev proje bi piştgiriya Kultur Civîkê pêk hate. Em jî wek endamên jin maye îro di nav vê xebatên de cî digirin. Xwestin wek beşdarî vê panelê bibin. Bi rastî jî kêfxweşiyek cuda ye hem kelecaniyek cuda ye ji ber ku di nav vê xebatê de tenê jin digirin bi taybetî hevalên me yê jin digirin û ew qas deme di vê meşa hunerê de jinên ku stranên xwe derxistine jinên ku kedek dane ji bo vê hunerê em hinek qala wan jî dikin û wan jî hêdî hêdî careke din anîne bîra me. Şenay Kumuz ku yek ji kedkarên vê projeyê ye, bal kişande ku di projeyê de cî bidin zarbêjên jinên ku li Kurdistanê dijîn. Mêvanên ku hatin guhdariya bernameyê di nav pêşengeha amûrên nostaljîk ên guhdar û tomarkirina muzîkê de jî geriyaneke biçûk kirin. Ji min re ewkekî bû yanî ahtekî bû min got sondekî bû got min erê kir ev beceriya min a ku ez karim denga bikim notayê. Bi qedandina serfiraziya beşa pêşîn a projeya Dengê Jinên Mezopotamyayê, Yaş û hevalên xwe bi bextewarî diyar dikin ku ew ê li ser 160 dengên cuda wê projeyên nû amade bikin, wan lehengên girîng ên çand û zargotin û sazbendiya kurdî bînin pêş civakê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Festîvala Neteweyî ya Hunerên Gelêrî mîrata çandî ya welatê Mexribê pîroz dike. Rêkxerên festîvalê dibêjin armanca wan parastina çand û nasnameya çandî ya Mexribê ye. Festîvalê hunermend ji seranserî welêt anîn ba hev. Vê raportê bêhtir agahî hene. Pitir ji 60 komên filklorî ji tevaya bajarên Merakişê beşdarî di 35emîn Fîstevala Hunerî ya Milî ya Merakişê de kirin. Fîstevala Niştîmanî ya Huner û Kulturê Merakişê hunermendan ji sertaserî welat li hev tîne bo pêşkêşkirin û stran û govendan hindek li ser cadde û kolanan û hindek li ser şanoyan. Beşdarbûyên fîstevalê dibêjin armanc parastina çand û nasnava hunerî ya vî welatî ye û dixwazin vî hunerî pêşkêşî cîhanê bikin. Min تنقولوا الفنون الشعبية راه تنقولوا الكنوز الشعبية. Li demê em bêjîn hunerê milî em behsê dewlemendiya milî dikîn. Me 60 komên hunerî hene û piraniya wan gihiştine astê cîhanî û di lîsta UNESCO ya hunerî de ne. Hunermend ji deverên Ehwaş, Kînawa û Ehîdûs û Deqeyên Merakişê û ji bajarên Fas û Ubêdat û Wad Zem di vê kombûna hunerî de amade bûn û parastina çanda wan a xema wan ya sereke ye. هذوك الشعراء الكبار اللي كانوا بداو تينقرضوا. Hozanvanên mezin neman lê bi tenê muzîk maye. Em diparêzin hozanvan û awazdaner gelek kêm bûyne. Nimayişên vê festivalê li cihên cudayên Merakişê wekû Qada Elfîna û Şanûa Şahane û Baxçên Hartî bi beşdariya jin û mêran hatine pêşkêşkirin. المرأة ماشي بحال الرجال المرأة عندها الفن كبير تبارك الله مع مع الرجال. Jin ne wekû zalaman e lê jin li kêleka zelan hunerekî ciwan pêşkêş diket. Rola jinê cuda ye lê jin di nav her beşekê de bi cil û bergên keltûrî amade ye. Welatê Çînê mêhvana taybet bû di vê fîstevala çar rojan de. Glad to be here and we are very honored. We get to know this festival through the Ez dilxweş im û serbilind im li vê derê me. Balwêzxana Çînê em haydarî vê festîvalê kirîn. Ev e yekem car e beşdar bibim. Ev e cihekî jê hatiye û muzîka Merakişê jî gelek xweş e. Digel ku ev fîstevala taybet e û girêdaye bi hunerê Merakişê ve, lê ji welatên din yên Efrîka wekû Burkîna Faso jî bi karên xwe yên hunerî beşdar bûn. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya heftrenga vê hefteyê ta careke din û hinek mijarên din ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.